İnsanlıklar demokrasi. Amerika'ya pır diyormuş. Uzarken ellerim kulağım kirişte. Dans cette partie du Kurdistan située sur le territoire de la Turquie. Parler ou chanter, la langue kurde n'y a pas droit de citer. Le mot Kurdistan est banni. Interdit de culture, Ahmed Kaya avait suivi comme d'innombrables artistes kurdes le chemin de l'exil, dont la première étape est Istanbul. Konser olmamasının nedeni de şey, biz diğer müzisyenler ve diğer sanatçılar gibi her etkinliğe ya da canımızın istediği her yerde konser yapamıyoruz. Bunun olanaklarına sahip değiliz. Ama biz bu ülkede özgürce kendisini ifade edebilen müzisyenler değiliz. Böyle imkanlarımız yok. Ama zaten bugün için eksik ekip olarak buradayız. Bas çalan, saz çalan arkadaşımız da yok şu an yanımızda. Bir de Almanya'da şimdi. İşte böyle. Seter o. 37-38 yıllarında Dersim halkına uygulanan katliamı anlatan bir şarkı. Dirilişe ayağa kalkmaya çağıran bir şarkıdır. İşte acı olduğu kadar bir öfkenin de şarkısıdır bu. Bu kadar. Setero, setero. İsmail'e mi dest berze Martin? Les chants portent l'histoire niée d'un peuple qui s'est toujours refusé à disparaître. En 1923, un traité entérinait le morcellement de la terre et des hommes au nom des intérêts pétroliers. Le peuple kurde était écartelé entre quatre nations, la Syrie, l'Iran, l'Irak et la Turquie. Toutes tentèrent vainement de les assimiler. La résistance n'a jamais cessé. Ahmed a connu l'exil en Allemagne et rejoint son Kurdistan natal. L'armée turque, croyant mater la résistance, a incendié les forêts et rasé 4000 villages. Arnas, le village de son père et de son clan, est imprégné de ces 20 années de guerre. Selam aleyküm. Evet başları. Hacı Hasine, Naş Hacı Atiya. Çavay hacı. Zarık çavane başın. He? Kudri ne? دول ألمانيا دول Dol Almanya ne? دول أنقرة Dol Ankara ne? Kure Almanya ne? Cette dernière guerre avait éclaté dans les années 80, puis vint l'exode massif. Toute une génération n'eut d'autre choix que le chemin des maquis de la résistance ou celui de l'exil. Neuzat, neveu d'Ahmed, a grandi sur une terre qui se vidait de ses hommes. Kinge bu ferman. İnsan insana gol de gave de yani halas bu. Ama kinge bu ev. Tarih olarak gerek babim zaten. Üç year hangi senede? He? Hangi kinge şavtan? Zaten 80 evana da be khani zaten ve goçuna Avrupa yani. He. Hiç güne harap artık bu. Ferman jinay biyam yani. Evet. Tarihi aynı zaten. Dengi. İsmail'e mi dest berze Martin Panime hata keroma. Le petit village d'Arnas abritait 150 familles musulmanes et 50 familles chrétiennes, des Assyriens natifs du lieu. La guerre a eu raison de leur communauté. Mene zor desti, kevne peresti, mene zulmu, kole dari, çume sereç yae gabar, kulik ve bun cejna velat, edi besse zulmane yar, edi besse zulmane yar, adari, hoşari, kulilka, berbihari. Ve derdim kuran وچم فرات فرات دردانه لا تودها درد پرمزن کلا پرگرایان درد کردستان آخنا ولات اری بيجي اختك. Bece, bece, serbest. He, bece, bece, bece. كشم ابو في باش كيش. Hep bir imam etmiştin lan keşke. Na mala. Mela. Mala mala. Deri kuştu ne? Liber deri. Comme tant d'autres Kurdes, le paysan musicien Barem est souvent passé par les geôles turques alors qu'il n'avait jamais pris les armes. Pourtant, il n'a pas fui. Aglabi falan kudri ne? اغلبيه في الله السويدن إيه في الهيمه. Sweden. اه السويدن ربنا بوش بوشنا 4 سال جزاجيره دركته. Cezayir. جزاكي كلاشكوف همو كلاشكوف هوا يعني نمراليجي بو يعني حكومته ده وما لفا ولو او كرن. Gelek pê ew bûn lê belê hema. Çar sala ceza derket raza. A ne sûc erê wallah raza lê belê berdan ha te dî. Le vieux Barème était le flûtiste du village. Porteur de mémoire, il en est devenu le dengbej, entonnant les chants épiques qui transmettent l'histoire des Kurdes. Sala firmanê de bavê min sê anî ji xwe ya metka te anî cem Helîmê ew yek û yek jî ke ya va xelkê me boyê mala xalê Mehmûdê ji xwe metka Hecî Ehmed bû Hecî Ehmedê ji xwe erê bere bê lamê metka te êstiyê û ya dîtirê jî ke ji xwe diya min bû Fillehê bû ji Behtê bû. Bedirxano lola tenê me ra Darem hela mişkîna çend xortê mala Elî Balo law bigire bibe bi xwe re Heçî xortê mala Elî Balo ne Ji mêra mêr kuştîne jina jin revandîne Dayime ji xwe dayê xwe şermîne Lê roja şer bi qewmê xwîn birije şev bi rejmê Walla li pişta hevalê xwe stûna sinîne ha lomo. Nomades et guerrières, les anciennes tribus kurdes avaient été sédentarisées par la force. Avec la nouvelle guerre, l'armée interdit aux bergers les transhumances dans les montagnes du Kurdistan. Partout, les champs permirent de maintenir une identité commune aux Kurdes au-delà des frontières qui les séparaient. Îraq, Îran, Rûsya, Sûriye, Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, Kurd şîn dibin. Şîn dibe qet nakevê la Kurdan. Dede kaka, derke ziva xwe berda. Émigrés depuis des générations ou partis récemment, fuyant la dernière guerre, les Kurdes de l'exil gardent tous un lien étroit avec leur village et leur terre d'origine. Les villageois, dont les fils ne peuvent rentrer au pays, qu'ils soient menacés de lourdes peines de prison ou déchus de leur nationalité turque, parviennent à maintenir une identité commune grâce à une drôle de chaîne de télévision, Media TV. Émettant depuis la Belgique, transmise par satellite, elle porte jusqu'au Kurdistan où elle est interdite la voix des innombrables chanteurs exilés. Elle donne aussi corps à l'univers lointain de ces fils qui ont fui l'enrôlement forcé dans les files de l'armée ou celle de la guérilla. Denavê xweneke kunyê vê mezbetê hevarî defterê kumetê bere xwedê kula şeşkula berdê mala qamçî baçê kumetê dene wela qama qamî vê dewletê ye wela pê dikin talîmê pêncarî resîfetê rê dûro demajo lo lo vajo vajo demajo seferî ko devajo. Erê wela. Erê wela. Erê bajo. Ya de paşa ki rabuş gundeme paşa ki wengawa bidinga. Ez ê nizam ne lamana ne Rusa ne Tetere ne Xalite baba ne Feringa. Erê çilo ji xêrî mala xwe tê razê bûbana tavanî ji tavanî parêm çax û perê xwe berdava raselî newala Qersê de newala geliyê Smoqê de Les chants portèrent l'histoire de la tragédie jusqu'aux villes qui poussèrent anarchiquement puis explosèrent sous le poids de l'exode. Expulsés des villages rasés ou refoulés par la terreur, les paysans vinrent s'y noyer par centaines de milliers. La population de Diyarbakir, leur capitale, quadruplait en quelques années. Les Dengbej, ces musiciens troubadours qui tenaient la chronique dans les villages, n'échappèrent pas à l'exode. L'un des plus célèbres, Mahmoud Izil, vit dans le quartier Baglar. Il se targue d'avoir à son actif quelque 53 disques et plus de 16 enfants. Pour subvenir à leurs besoins, il tient désormais une petite boutique de location d'appartements. Toplanırdı, başımıza toplanırdı. Ondan sonra kuzu kuzu bizleri dinlerlerdi. Acaba Dengbej bize ne söyler? Bu gece. Bize ne gibi şarkılar söyler veyahut olay yani yeni olay, yeni e, gönül üzeri, yeni kavga üzeri falan bir şeyler var mıdır yok mudur diye e, biz tabii cemaatte söylerdik yani odalarda. Aynı radu bel cani ki bnefşe bnefşe radu be xurmin dikete beşne minani baş bazigane salê Di golene dayê ez ê kanî me ji kaniya Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê ez piçûk im hêna natime zewacê ez ê bême zewacê nastînim zêdê cembelî lawê mîrê Hekarya li dinê bira serê sibê heta nêvare cotê tariya berdeş merezê cotê kewa berdeş qefesê li ser sing û berê min rebena Xwedê bike. Interdite d'une parole politique déracinée dans la ville, la voix des Dengbej s'éteint doucement. Mahmoud lui-même avait rêvé de partir en Europe. Benim kalabalığım çoktu, nüfusum çoktu. Ben burayı terk edemem. Kendi vatanımı terk edemem. Ah lori, lori, lori. Chant épique chargé d'histoire, aujourd'hui bâillonné, comme Diyarbakir, la capitale aux murailles vieilles de 3000 ans, qui vit sous haute surveillance depuis 20 ans. La nuit, la musique brave le quasi-état de siège. Malgré de fréquentes fermetures arbitraires, quelques cafés offrent aux jeunes, jusqu'à 23 heures maximum, du thé, des cacahuètes et des groupes de musique kurde. Gigliglin Turkusu, un jeune groupe qui voudrait bien vivre de sa musique, cocktail de compositions et de reprises très personnelles de grands chanteurs kurdes. Mais jouer à Diyarbakir est très aléatoire, la police annule simplement les concerts quand bon lui semble. La jeune chanson kurde a depuis longtemps intégré la guitare aux côtés du saz, l'instrument emblématique de la musique traditionnelle. Depuis quelque temps, un instrument inhabituel est apparu dans les formations kurdes, l'arban, une sorte de grand tambourin. Böyle ama daha öncesinde işte medreselerde, camilerde yani imamlar falan 2001 yılına girerken yani e, canlı müzik piyasasına arbana olayları yeni yeni girmeye başladı. Çok iyi yani. Ama kullanım alanı daha öncesine dayanıyor. Çok öncesinde. He, İslami çevreler genelde kullanırlar. Bunlar. Dün akşam ritimli söylediğimiz parça vardı. İmam abi hatırlıyor musun? Hüm ha ha. Sen- İrkut. Mesela onun genel güzel bir tarihi vardır. Kürtlerde e, 7-8 genç dizilir böyle. Tamam mı? Buğdayı atarlar içine. Sırayla başlarlar. Onu şarkı söylemek. Mesela onun ezgisi, ana ezgisi şeydir. Hem hay nanemeye dem kuteye ekmeğimizdir işte alnımızın teridir falan. Aşımızdır. Ve 7-8 kişi sadece bir yere hiç birbirine çarpmadan o ritmi tutarak yaparlar. O parçanın da özü mesela budur. Onda sadece ritim kullanılır. Öyle bir şey olabilir yani. Diyarbakır gibi bir yerde Yani. köşe müzik yapmak yani hakikaten O zaten zor iş. başı başına bir Sorun. e, e, büyük bir sorun. Onun için biz de bakalım ne yap yani müziği keserler de yani bizi kesemezler. Yani devam etmeyi düşünüyoruz yani. Pazarda çıktı üç satır yazıyla uza. Çatmış sakalı çatlamış sazıyla Diyarbakırlıymış kodadı Bahtiyar suçu da saz çalma. O kızla hele sen güreydin kızla. Güreydin kızla. Beni de saldılar o kaldı içeride. Ya aslında e, var. Yani içimizde öyle bir şey var. Çıkmayı düşünüyoruz yani. Dışarıdan müzik yapmayı düşünüyoruz. À 1000 km de Diyarbakir, les musiciens exilés de première ou deuxième génération trouvent refuge dans la maison de Talabashi, au cœur d'Istanbul. Dans la maison de Talabashi, chaque musicien retransmet son bagage musical. À l'heure où l'apprentissage et la diffusion de la langue sont encore interdits, la musique et les chants constituent pour les enfants la première leçon d'histoire. Anlamadım bir şey. Alpey zaten. Alpey Giriyoruz Selam. Selam. Serap est nouvelle dans le groupe Koma Ahmed, dont le fondateur, Melik, est mort dans la guérilla. Touran sort de prison. Koma Ahmed est une légende. Des interprètes ont disparu, d'autres ont été emprisonnés ou contraints à l'exil. Le répertoire est perpétué. İHA'den çıkıyorduk, İnsan Hakları Derneği'nden. Tabii bir başvurumuz oldu, işte şubemiz basılmıştı. İHA'nın çıkışında kaptı aldılar götürdüler. Yani sivil toplum örgütleri Ha şimdi Sevgi alındı. Koma Rojhilat'ta çalışan bir bayan arkadaş daha bu en son baskında alındı ve tutuklandı. Geçen cuma sadece müzisyen olarak değil, mesela tiyatrocu, sinemacı ya da işte belki Kürt kültürüyle ilgili olan birçok insan üzerinde böylesi tehditler var, böylesi yaklaşımlar var yani. Faruk arkadaş da Urfa Mekkeme'de. Yaklaşık 10 gün açık kalmıştı Urfa Mekkeme. 14 gün açık kalmıştı. Bir kulağı %80 duymuyor. İşte orada gözaltına alınmış ve polisin darbesiyle şu an bir kulağı %80 oranında duymuyor. Il y a bien longtemps, quatre compagnons s'étaient immolés pour protester contre l'oppression dans les prisons. La chanson Agir ou Mirov leur rend hommage. Sıra. Kurdistan be Sema agirê serhildana Kurdistan be. Istanbul, mégalopole de 15 millions d'habitants, deuxième étape de l'exil après Diyarbakir et première ville kurde au monde. Ils sont 3 millions à y vivre, à y survivre pour beaucoup. Leur histoire s'y est diluée. L'interdiction d'un parti politique avait même donné naissance à la guérilla du PKK. L'esprit frondeur et la résistance à l'assimilation se sont ancrés dans la musique. İlk senin kapağını gösterelim ya. Melektir bunu söyleyen. Sen bunu şey yapsana. Melektir bunu söyle. Des, Destana Silopi. Gerilla'ya kalktı. Gerilla da şey düştü. Kaset ilk çıktığında yasaklandı. Şu kapakla çıktı. Yani ilk baskısı 1990'da. En dépit des pressions, les cassettes de musique kurde sont produites et distribuées sur un vaste marché national et international. 30 millions de Kurdes et de nombreux Turcs en sont friands. Ukapani est le temple de la cassette kurde à Istanbul. Bunun Türkçe anlamı yazılıyor ve Kültür Bakanlığı'na gönderiliyor. Kültür Bakanlığı der ki işte bu parça içeriği siyasidir, bölücülük yapıyor falan filandır işte. Öyle mi? Bak şimdi. Bu yapıldı mı işte biz ya o parçayı çıkarıyoruz ya da o kelimeleri değiştirmek zorunda kalıyoruz. Mesela bir Kürdistan kelimesinin Gülistan olarak kullanılması. Bu işten cezalandırılan en az da 8-10 ilk insan var. Yani mesela bir cezalarından biri kesinleşmiş. İkinci defa aynı cezadan yargılandığım zaman bu defa 6 yıl yatacağım, 7 yıl yatacağım. If they uh, they are publishing uh, Onlar işte sanatçı sözleşmesi. Diyor işte bu bazı- adam demiş ki dağın başında mesela Kürtçe'de bir terim vardır. Yani bu kompozisyonu anlatıyorsun. İşte dağın güzelliğini yansıtıyorsun. İçeriğini yansıtıyorsun. Diyor ki dağın başı niye dumandır? Bu efendim Pekkeliler ateş mi yakmış dağın başı duman olmuş. Siyasi arenaya koyuyor. Adam diyor ki işte lehın lehın pani solal ardehın. O vurguyu, o işte folklor terimini işte vurun, yıkın, kırın, kurşun atın, adam öldürün mantığıyla yaklaşıyor. Au Kurdistan, on prend très au sérieux les fameuses cassettes appelant à taper et frapper du pied. Mais c'est pour le traditionnel Delilo, pas de danse inévitable dès que plus de deux Kurdes se rencontrent sur un air local. Pourtant, certains Kurdes en conviennent, le Delilo peut aussi être un entraînement ludique pour les marches dans la guérilla. De toute façon, la police voit de la subversion partout, jusque dans les fêtes de mariage. Ne pouvant s'en prendre à une institution aussi sacrée, elle a fait des musiciens ses boucs émissaires. Les jeunes mariés ont bien du mal à trouver des chanteurs pour les accompagner. À Diyarbakir, le marché des cassettes en est d'autant plus florissant. La vente peut devenir une source de revenus pour des musiciens professionnels au chômage forcé. Sidar chantait dans un groupe engagé, il y en a coûté 4 ans de prison. Bütün grupların birçok kasetleri yasaktır. Komaz yasaktır örnek. Şimdi bakın bu kaset Türkiye Bakanlığı'ndan bandrol almış. Meclisten. It is legal. Bakanlıktan bandrol almış. Oradan geliyor. Diyarbakır'a geliyor. Kürdistan'a geliyor. Geldikten sonra buradaki vali Diyarbakır valisi Governor. He. Kalkıp hayır efendim bu geçersiz bizim için. Sonunda yasak. Como buna lazım. Yasak şu anda. Unutmuşum ama yasak. What is that? What is that? When we had fight in this region, they bombed some mountains. by this play by those playings. Bunlar hepsi komedi. And still they want to they wanted to fear us by flying. Daha 2 ay önce ben burada Silvan'ın bir köyüne gittim düğüne. Ha, şu anda mahkemedeyim o düğünden dolayı. Ki şunu söyleyeyim şu anda Silvan bölgesi bana yasak. Mümkün e ki ev 25 sal in vî welatî de şerekî tê meşandin. A piştî ki şer tê meşandin. Mümkün e ki di nava kilamê de ev şer derbas nebe. Le saz, bien ancré à Istanbul, s'égrène toujours et ne semble pas menacé d'extinction. Il reste l'arme privilégiée de défense de la culture kurde. Elektro. Bağlantısı yok bitmedi galiba. Cihazda çalınabiliyor şu anda da biraz. Şimdi asıyorlar. Montajı bitmedi yani. Même si des chanteurs exilés en Allemagne en réclament des modèles un peu particuliers, la fabrication du saz classique prospère. Peuple chantant et musicien par excellence, les Kurdes, où qu'ils se trouvent, sont en mesure, pour la plupart, de jouer ou chanter un immense répertoire de chants traditionnels et contemporains. Dans le havre de paix et de musique de Talabashi, chaque artiste se doit de pratiquer toutes les disciplines. Débutants ou confirmés, ils sont tous logés à la même enseigne. Bütün gruplar dolu yani yarın da bütün gruplar dolu. Yani bu akşam yapma şeyiniz yok mu? Bu adamı aradık, siz ayın 14'üne program almışsınız tamam mı? Ayın 14'ünde yani böyle olur, bunu da göz önünde bulundursun. Bir daha böyle bir şey olmasın. Adam şeydir ya, adam Kağıthane HDP'nin yani yönetimindedir. Çok iyi bir arkadaş. Ben aradım orada da yok. Yok mu? Yok orada da yok. Evet. Tour à tour manager et cuisinier, professeur et personnel de ménage, les musiciens de Talabashi appartiennent à des groupes différents au sein d'une même organisation. Pour ces musiciens professionnels, donner un vrai concert est un parcours du combattant. L'administration multiplie les obstacles et les menaces. Alors, ils jouent à l'occasion dans des spectacles pour les droits de l'homme et des rassemblements kurdes jusqu'en Europe. Et surtout dans les fêtes de mariage ou de circoncision. Activité risquée elle aussi, la police antiterroriste y débarque fréquemment. Quelle que soit leur renommée, leurs cachets seront collectivisés. Premier à décoller ce soir, Meral, Hassan, Jenim et autres compagnons du groupe Komadjia. Direction, une fête de circoncision dans le quartier d'Aksaraï. Avant de monter sur scène, Komadjia entre dans la danse au son du daol, sorte de grosse caisse, et de la sorna, proche de la clarinette, deux instruments festifs utilisés de l'Asie centrale au Maghreb. Beritane est une chanson en langue zazaki. Ce dialecte kurde vient de la région de Dersim, légendaire pour ses soulèvements passés, mais aussi pour les leaders qu'elle donne encore aujourd'hui au pays. Petite vente des cassettes des groupes de Talabashi. Les bénéfices seront collectivisés. Meral, née à Istanbul, n'a jamais connu le Kurdistan. Elle chante pourtant dans les trois dialectes kurdes, le Kurmanji, le Zazaki et le Sorani, une manière de nier le morcellement du Kurdistan, l'éclatement de son peuple. Dans le centre d'Istanbul, à deux pas de la maison de Talabashi, un studio où Komajia se prépare à enregistrer sa deuxième cassette. Ya da ne bileyim işte aynı asıl bizim İstanbul'a geliş amacımız yani siyasi babamın cezası olduğundan dolayı. Hiç görmedim, hiç gitmedim. Ben MKM'de çalışıyorum. Yani oradaki şartlar el vermiyor yani. Burada bir savaş veriyoruz belki. Belki değil. Combat mené aussi par Serap et le groupe Koma Ahmed au sein de Mekame, cette maison de la culture de Mésopotamie, dont les filiales dans le pays sont régulièrement bouclées, voire dynamitées. Rien n'y fait, le centre culturel kurde maintient pignon sur rue en plein cœur d'Istanbul et fait tourner le studio d'enregistrement et les groupes de Talabashi. Défi permanent. Les perquisitions sont fréquentes, la salle de cinéma et de concert a été une fois de plus scellée, coupant à Mekame l'une de ses sources de revenus. Qu'importe, la vente de cassettes et les prestations musicales prospèrent et permettent de financer une revue culturelle entièrement rédigée en kurde. Son sayı. Ha, MKM işte e, mücadelenin paralelinde işte yozlaştırılan veya işte asimile edilen, kaybedilmek istenen Kürt kültürünü araştırmak. Süleymaniye şubemiz bundan iki gün önce bombalandı. 15 Ağustos kutlamaları bahane edilerek buna bir misilleme olarak bombalandı. Sabaha karşı işte saat 5 sularında falan. Orada bulunan, o an orada bulunan iki arkadaş var. İkisi de ağır yaralanmıştı. Birisi şehit düştü. Şu an diğer arkadaş ağır yaralı. ...11 yıl cezaevinde kalan Komaçia'nın kurucularından bir arkadaş. 94'te şehit düştü. Şehit düştü. Tiyatrocu arkadaş. Ee, bu arkadaş da Güney Kürdistan'da 97'de şehit düştü. 11 tane bayan arkadaşla birlikte. Kürt sanatıyla, Kürt müziğiyle, Kürt tiyatrosuyla ilgilendikleri için. Yani bu baskılar bundan dolayı. Ama bunlar mücadelenin içerisinde şehit düşen arkadaşlar. Ee, Melik arkadaş, Suriyeli bir arkadaş, öğrenci, tıp öğrencisi bir arkadaş. Önce Komamet'te çalışmış, daha sonra Komaçia'da olan bir arkadaş. Koma Ahmed n'avait pu monter sur scène depuis près d'un an. Pression, interdiction, peine de prison, menace de mort, la musique continue. Mais Kamé, dont la salle est fermée, en a loué une autre dans le quartier pour que Koma Ahmed retrouve son public. Ya sen, sen çal. Après des mois de silence, le bras de fer reprend. Chanter Rochebache en public peut à nouveau coûter la prison aux interprètes ou les précipiter dans le flot de l'exil. Échoués par millions sur les rives de l'Europe, les Kurdes de l'exil ne s'y sont jamais dilués. La musique continue à rassembler et souder. Sur scène, Koma Berchodan, autrement dit groupe de la résistance, formé de célèbres chanteurs aujourd'hui réfugiés. Parmi eux, Seyit Khan, bien connu pour ses programmes musicaux sur la chaîne kurde Media TV. En première ligne, des mères de disparus et de victimes de la répression, et puis des milliers de Kurdes venus de toute l'Europe. Cette fois, ils se sont rassemblés pour soutenir le leader de la guérilla du PKK emprisonné en Turquie. Öcalan est un chef militaire pour le moins polémique. Pour beaucoup de Kurdes, il reste pourtant un symbole de la lutte pour leurs droits qui mêle sans frontières droits politiques et culturels. Cezaevlerine görmeye bile gelmiyorlardı. İngiltere'ye gittim, İspanya'ya gittim, Moskova'ya gittim, Stockholm'a gittim. Dünyanın dört bir yerinde Kürtler her şeyleriyle artık vardırlar. Ama bugün birçok şeyimiz var. Afrika'ya gittim. Büromuz var, çayımız var, mescidi var. Les cassettes tournées à Strasbourg partiront vers un petit village de Belgique, Denderleeuw, où se trouve Media TV. Une drôle de télé, tout à la fois repère d'artistes et collectif de travailleurs militants. Seyit Khan, entre deux enregistrements, improvise avec un chanteur kurde d'Arménie. Les quelques 100 employés ne reçoivent pour tout salaire que les logements collectifs et les repas à la cantine. En prime, le plaisir de les partager avec les artistes de passage. Shemdin, chanteur de Koma Belkhedan, y réalise un programme mensuel sur les Dengbej. Ez programa zafê wê vira Medya TV çê dikim. Nava gel nava nava gel jî ez çê dikim. Zaten miletê Kurd hinekî dinyayê hemû derê hatiye belavkirin. Van salê axirî de Ewropayê jî heye. Zaten Kurdistanê hemen hemen hemû derê qedexe ye. Yanî Medya TV nahêlin here. Media TV a dû changer de siège, de licence, de satellite et même de nom, le tout en cinq ans d'existence. Damezrandina partiya me yanê sedsala 21an e. Malgré les pressions de la Turquie, Media TV peut retransmettre aujourd'hui en direct la célébration de l'anniversaire du PKK au Kurdistan depuis son siège en Belgique grâce à une licence française. Pour l'occasion, des musiciens kurdes venus d'Allemagne, de Suède et d'ailleurs se préparent à un programme musical spécial. Avec une formation réduite de 35 interprètes, Koma Berkhedan ouvre la soirée. Elle est destinée à être retransmise dans plusieurs pays pour un auditoire potentiel ou rêvé de 30 millions de Kurdes. Média TV se présente comme une chaîne financée par les cotisations de la diaspora, deux fondations européennes et les annonceurs pour 16 heures par jour de programmes d'information et de culture. Une conception osée de la culture, les chanteurs se posent en porte-parole mélodique du parti. C'est parti L'anniversaire du PKK vu par les Kurdes de Belgique cette fois repart par satellite au Kurdistan. Özgürlük mahkumları sayısı on binlerce Özgürlük mahkumları kelepçeli ellerin La Turquie, dit-on, veut redorer son blason pour entrer dans l'Europe. Elle a autorisé cette année, pour la deuxième fois consécutive, la célébration du nouvel an kurde Nevrose. Malgré l'encerclement policier menaçant et le harcèlement, 500 000 Kurdes ont surmonté les obstacles. Un roi avait sur sa tête deux serpents qui réclamaient chaque jour le sang de deux enfants. Un pauvre forgeron parvint un beau jour à tuer les serpents et le despote. C'est la victoire de la lumière sur les ténèbres que l'on fête depuis. Le 21 mars, on rend hommage aux vaillants forgerons. Adep, le jeune parti de la démocratie du peuple, est le maître de cette cérémonie héritée des ancêtres zoroastriens, les adorateurs du feu. Pour ce faire, il avait dû promettre aux autorités de contrôler les sympathisants du PKK. Tout naturellement, il se fait déborder. Mezopotamya toprağının altında gizli bir hazinedir. Nevroz, Kürtlerin Mezopotamya'ya barışı getirdiği gündür. Bravant l'interdit, les Kurdes avaient toujours célébré massivement Névrose. Le bras de fer permanent avec les autorités a coûté des dizaines de morts, des centaines de blessés. De nombreux chants rendent hommage aux militants qui, chaque année, s'immolaient sur des feux allumés dans toute l'Anatolie. Arkadaşlar lütfen belirlenen sloganlar ve pankartlar dışında pankart açılmasın. Lütfen pankartları indiriyoruz. Lütfen arkadaşlar. La voix d'Ahmed Kaya, le grand chanteur kurde enterré au Père-Lachaise, résonnera encore une fois pour clore Névrose. Bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin. Çek göreceksin. Min jî dixwest wekî destê Bêrîtanê Serê çiyan porê stêrkan şebikira Serê çiyan porê stêrkan şebikira Ama bir halkın kendisini ifadesi, kendi bayramlarını kutlayabilmesinin de aslında bir iznin kaderine bağlı olup olmaması durumu da oldukça acı verici bir şey. Ama mesela biz grup olarak artık Diyarbakır'a giremiyoruz. O Nevroz programına katıldığımızdan beri ağır tehditlerde bulunuldu ve artık o şehirde konser vermemiz imkansız hale getirildi. Bu bir felaket. Bak. Ma mask çıktı. My future It's not this. very black. optimist. No optimist. Tutti. No, no, no optimist. No. I'm, I'm very optimist. Yes, yes. Ev fermanı birine, ev dil orgene kırine, ve jinete bidhizine, ana.